Leyle gevre kolen telber asmana e koçumala barkırın çun zozana e kolen go peru baske teşkestine tijivek mümma elber sakama zıvistana e Leyle gevre ez nizanim ştara çöbüküm diyari e Hatta ez hebe ve gurbet elbi vari Nakım terka te delalet nazike Lise te bejim helbese eşku evindari Leyle gevri Kayı şevcimra bişine selavek Nava min umala bavet te da metre ugavek Herkes yâre Kudüs'üne Ramusana Ma nebese tücü bizim Ramusanu ma çek Leyle gevre berfaçı ya ilo tevhaliya Ezrabım ketim servan gazu evariya Eğer ez yara kuruşu carek nevinim Dibim veki Ferhad u Mecnun dini çoluçya Leyle gevre ti şeyh u mela nema muan hani Lemala bavet te muan kır misafir u mevani Bavet te mera soza da yine davu Beli çıkım kavlu karar nema mero ve vizu zamani Leyle gevre te çil gülüye çil keziye Kofi gire daye zera berda serhaniye Te heşu sevda akı sere min biri Tırhın du delala bajare farkine amediye Canu ke lau ke me pır kıymet he pır bahaye bizin o gemu be hev saru birleşmeye lau ko bajo vare berdere mala bavemin kezdi mala medanine şükür mala me avaye hespe lau ke mala min kapreşe Le dora mala bavê min da diçe dimeşe Şxêra xwedê ra me tê lawikê xwe bidya Xwezî bi wî zemanê bibim kevaniya mala keleşe Gelo nizam lawikê min mal li male yan bi xeribiyê da çûye Xaziyam bi wê wextê tetzbiya xwe berdida zo bi zoyê Dê û bavê xwe bişîne mala me bira min bixwazin Dayîk û bavê me bi evîna min û te razî bûye Lawiko kewere ba min rûnê li vê derê lêre Min te dixewnê da dîtî înşallah bi xêre Ez çon bazana ki min xewna xo gotî Gotî jina yarê te dimre ê te jî dimre mêre Kurko dino berê rabber ramdan kada çem u çeme Li serya dêr meyre mê hûn dizane girkî aceme Min bihîstî tel bursayê yare girtî Ma tu nizanî ez sax û mirî bim her ateme Lawiko ez çûm ber çem çemê sarên Zozanê me bilindin berflê dibarên Min bihîstî lawikê mi çûye bursayê xeribiyê Kula xeribiya te bû derd û kes ez dilê min arên Lawiko çavê min reşin reş kildane Çavê min qerimî mal rê ku dirbane Xêr xwaze ki xêra ermira bi gota qîzê
Jihatina hezîn terapên rojmanê law ko îro serê min deşe dilê min pêra ye ez ê here başê xwe mela bira duayekê çêkin jêra ye ez ê ji Xwedayê rabil alemîn dua bixwazim jina te bimre kotiye mêrê min jî pêra ye Lele gevre tu were bervi çemi berve ave Bejim bilinde nav kandile nav zirave Eger zhori u periyajı binim levedine Leberdele mi şirini tu ruhni ya her du çave Lavuko tıştaha jorin vare khare Ji sevê de li hêviya te me li bindarê Were Ramusanê kêj me bistîne Ramusanê min nehêle li hêviya danê êvarê Lêle gewre ti nava gula de gul bû Tu wens û hedana nava dil bû Wexta te çav berdamin Çavê min ji hêstina û rindika kul bû. Law ko dino li vî çiyayê li vî tatî ez çûm cihê soz û qera lê tu natî. Were ez û tu hev dor birevînin em ê li xwe heram bikin av û axa vî welatî. Lêle gewre ji min re gotin yara te reşe fena nîsêlê min got gelo wek wê heyan di nav eşîra nava êlê li ber dilê min tu horî ya perî yarê min û yarê ji hev qetandin xwedê heqê me nehêlê law ko ez ê herim bajarê farqînê nav bazarê Darek iştara çekim bikirin jdare ve çınare Vakta hazin jkharibiye bebra peyle mıkhe Eştara son bukum nakim qiru deng jimenare Lele gevre navete nevgize ya zeytune Dalalame lilav amele digere bipaytune Ez sonda mezin sonduxum ji te re yarê li nava vî bajarî de nîne wek te xanim û xatûn e Lêle gewre bedena Amedê bilinde bi ser dinê ket min diyarê xwe xemilandî bi sûk û bazarê ket Dilê xelk û alema dinê tev de dil bû Dilê min evdalê xwedê şewitiya girpê ket Law ko ez bi gaz û bêlana ketim dikalînim Hêsir û rondika bi kulma ji çava dibarînim Deşt û newal û gazan da zê bigerim Berê xwedim xeribiye belkî hezînê xwe bibînim Law ko min bahçekdanî ji her nîmetê xwedê dayê Feqîr û xizan hatin min para wan dayê Min got gelî feqîr û xizana ji min dua bikin Belkî Rabbil alemîn miradê me bike li vê dinyayê Lêle gewre min bahçe çandî xemilan Min ji nêrgiz û beybûn û dara gulê kemilan Berê min da welatê xeribî û xurbetê Fesad û şeytana nava min û te herimân Law ko quleng hatin ji beriyê difirin li hewayê Ji germê acizin berê xwedan e zozan e sermayê Ev pênh salê tene tu çûyî xeribiyê
نزانم گنو چما مزگینو هاتنا تجمرنا ای